Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Dirê'ê Bore me. Rojhilata Navîn dikeve nava germbûneke pir mezin de. Îsraîl êrîşan li ser başûrê Libnanê û li ser paytexta Libnanê li hember Hizbullahê. Gelek şîrovekarên siyasî diyar dikin ku şer berfireh dibe. Teyisandina vî şerê li ser Sûriye, li ser bakur rojhilatê Sûriye, li ser deverê, helwesta dewleta Tirkiye û her wiha jî sîxurên di nava Rêveberiya Xweser de. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye Rêzdar Beşîr Mele, rewşenbîr, her wiha jî mamosteyê Zanîngeha Rojavayê Kurdistan. Em xêratna we dikin mamoste. Rêzdar bî. Belê mamoste Beşîr em wekî kêfxweş in hûn mêvanê me ne. Bi rastî gelek mijar me li ber xwe danîne. Yek mijara a sereke jî ku her kes hesab jê dike, dibêje Îsraîl şer gur dike. Di Xezayê de em zanin bê çi kir, çi li Xezayê pêk aniye, îro berê xwe daye başûrê Libnanê. Gelo projeya Îsraîl çi ye? Di demekê de ku Netanyahu jî diyar kiribû ku Rojhilata Navîn dest pê bûye. Nakokiyên ku di deverê de bi taybet ji damezrandina dewleta Îsraîlê 1948 heta roja îro pir tişt yanî kom bûnin û ketine ser hevdu. Heger ji bo ku em îro vêna binirxînin bêguman divê em hinekî pişûnde jî veker. Ji xwe wek em dizanin tiştê ku vê meselê gelekî tev didin ku cihû weke devera xwe dibînin erdil mîad wek ku dibêjin bav û kalê xwe. Li hemberî vê jî misilman qet vêna refd dikin, vêna tu cih vêna nabînin. Ji bo ev nakokiya ku dirêj kir û şerê 70 salî heta roja îro di nav de xelkê Felestînê dibin gorî û qurbana van nerînên du aliya her du jî tundraw yek jê wek nerînên misilmanên tundraw wek jî nerînên cihûyên tundraw. Heger mesele hinekî bi aqilane bihata çareserkirin yan jî bihata fikirandin dibû ku ev encamên ku ana em îro dibînin neketana holê de. Şerê vê dawiyê di baweriya min de ne tenê ew aliyê şerê ku wek bîr û bawerî û eqîde nakokiya di navbêna cihûtiyê û misilmanan de, ji xwe misilman jî du alî hene hem aliyê sinne û hem aliyê şîa. Her welatek yanî her dewleteke herêmê tebeniya yanî van efkaran û van hizran hildigirin. Lê di encamê de weke ji xwe mihwerê yanî sê em karin bêjin sê koşeya ku li Rojhilata Navîn yek ji wana sereke cihûn in, duyemîn Tirk e, sêyemîn Îranê ye. Ev nakokî yan jî sîra kêferat di navbêna her sî aliyan de, her sê koşeyan kî karibe gelekî deverê Ereba têxe destê xwe de aliyê aborî de, ji ber ku dever gelekî cihê wê nî jeopolîtîkî aliyê wê stratejî aborî gelekî balkêş e nisbetî dinyê tev. Belê. Lê hêmanên ku di destê Îsraîl de yanî ew hêz faktorên wê ne, Îsraîl dewleteke û yek jê elmanî ye, dewleteke saziyayî, dewleteke Yanî wek guhertina desthilatdariyê bi şêweyekî demokratî ye. Li hemberî van her du koşeyên di xwedî hêman in ku karê deverêk bibeleîne daqurtîne. Dewletê Îsraîl jî fêm kir vê mesela hanê wek tetbî yanî elaqat û vegerandina ku ji dest pê kir ji Misrê. Di roja îro de ew ê jî nas kir ku sîra yanî keyferat di navbêna her sî aliyan de yê kî karibe dewletê Ereba gelkî bi alî xwe bikişîne. Dewleta Ereba a ku herî ê ew xwe ew ne ne lîstikvan in. Ereb yanî bi wan tê lîstin yan jî sûka sûk e. Ji bo vêna cihûan serê wê xwest ku têkiliyan bi Siûdiyê re ava bike. Ji xwe Siûdiyê jî weke her kes dizane madam kî ku Ezher çûye û Misir çûye Heger Siûdiyê jî ber bi Îsraîlê vê biçe wek ku navenda merkeza giraniya misilman a Ereba her duayî jî heger ku ew biça serî ew têkiliyê Cuho û Siûdiyê tê wateya ku Cuhan dever tev didixist bin destê xwe de. Dever ku ket bin destê wan de him ji aliyê ereba de him ji aliyê misilmana de dibû ku di wê navê re meseleyê Felestîniya bi şêweyekî ji şêweyan bihatana çareserkirin. Li gor Munezema Tehrîr Felestînî yanî bi serkêşiya Abbas. Diyar e ku hem ji bo Îranê hem jî ji bo Tirkî. Lê Îranî yekser destê wê divê mesela tevdana van sorkirina van şerê vê dawiyê hebû. Dibû ku Tirkî her du goşeyê de ketin metirsiyê de ku Îsraîl deverê têxî bin destê xwe demek ku ewana dibin ji dervê lîskê yan jî dibin lawaz dibin marjînal dibin. Ji bo vêna mero dibîne ku sedemên wê nî bingehîn ku Îranê mesele xwest ku kaxeta li bin guhê hevdû xînin ew rewşên aborî yan jî ew hêviyên ku Îsraîl dixwest Xetekê veke li aliyê ji Hindê û ji Sînê derbasî Ewropayê û Behra Spî bibe. Evana di riya Îsraîl re wê dixwest van Iraqa li bin guhê hevdû xîne van plana. Mase qulipan, mase di riya kêr hat qulipandin di riya Hemas re û ji xwe baskê wê nî herî ê ku îtîmad li ser dibe Hizbullah a Îranê. Aliyekî ji aliyê dîtirê Tirkî bi xwe jî Heger ne yekser bî jî Tirkî jî dixwast ku ev cihû vê rola hanê nelîzê. Ji ber ku matameyê wê yanî hêviyê wê jî weke xewn û xeyalê wê bav û bapîrên Osmaniya ew dibîne dinya sine ji heqê wê û ji mafê wê yî ku vê dinya ereba ber xwe ve bîne. Û projeya Îsraîl jî mafê Beşîr Tirkiyê derbas dike. Ji bo ji bo Yahûdiya jî Ev şerê ku hate lidarxistin ji bo Yahûdiya jî bû wek hecetek û buhanakê. Ji ber çi ew jî dibîne ku aliyê bi taybet dinya misilmanan di serî de Îranê ber bi dewleteke atomî ve diçe. Dema ku ber bi dewleteke atomî çêbibe û faktorên sîlah û çekan çêbibe metirsiyeke mezin li ser cihan ava dikin. Bi vî şerê hanê êdî cihû rewşa dîniyê û lawa we got dibêje aloziyên ku di ser asta UN de Neteweyên Yekbûyî de heye ku dinya ber bi gelemşeyekê diçe ew ê jî ew mecal di vê rewşa hanê dî ku hîn evana mezin nebûne dibêjin ku projeyên wan hîn di dergûşê de wan dergûşê bifetisîne. Yek jê derbeyeke pêşwext li Li Hemas Hemas xi û va jî ji xwe em dibînin ku li li Hizbullahê dixînin. Di vir de Îranê yanî Îran jî vê meselê vê dîskê dizanê. Îran jî ku dibêje ez derbasî vî şerê hanê bibim dihesibîne hesabê wê ku bi taybet hatina keştiyên ê cengê ê mezin ê Amerîkayê jî ew dizane pê ku Amerîka dest ji Îsraîl bernade. Di vê pêvajoyê de heger ku Îran tevlê bibe û şerekî mezin rû bide, Her alî qadên ku ji Yemenê û Sûrî û Iraq û ji xwe berê Hemas û Hizbullah û Îranê tevlê bibin, bêguman cû ê ku li ser cûha bixeyîde hem çend dewletê Ewropî in û pêvek Amerîkana ye. Di vê rewşê de a ku sereke derbê bixwe wê Îranê derbê bixwe. Ku Îran derbe xwar dibe ku rewşa wê ji xwe rewşa wê nî hundirîn neguncaw e ku karibe vê li hemberî Îsraîlê vê derbehanê tehemûl bike. Gelemşeyeke ku li Îranê rû bide tê wateya ku Îran jî heman ezmûneya Sûrî û Iraqê ber bi perçebûnê ve re. Divê ew wek gotegot yanî ku dema Îsraîl dibêje, cihû dibêjin ku Rojhilata Navîn ber bi guhertina diçe, guhertinên wê li ser murahena wê li ser çi ye ku rewş ku Îran baskê wê bên şikenandin, destwerdana wê di van devera de lawaz bibe. Tê wateya ku êdî wê rewşa Rojhilata Navîn bir bi devereke din. Û bi taybet yanî a ku jê ditirse dewleta Tirkî gelekî pirsa guhertinan bi taybet ku Îranê derbakê bixwe. Tê wateya ku bi taybet Kurd li deverê li wê de jî bibe nimûzecekê nimûneya pradîgma Rojavayê Kurdistanê bibîne ji bo Tirka cihê xem û xeyalan e. Belê mamoste Beşîr Xobnê pirsa Tirkiye ji te kiribana. Gelek şîrovekar diyar dikin dibêje kesê ku weke şerê heftê Oktoberê ku Hemas êrîş kir dibêje ne Îran e lê Îran bar bar hilgirtiye lê ema Tirkiye li dû wê ye. Nerîna we tê de çi ye? Tirkiye û ew metirsiya wê çi ye? Pêşî me got ji xwe me wek pêşî me got yanî Tirkî jî bi xwe yek ji wan Qeysir Îranê belkî du taq Ev guman in ya tiştek Na ne guman in ji ber ku têkiliyê Hemasê bi bi û bi Hemasê û bi Erdogan re têkiliyê wan û Ixwan el-Muslimîn heta astekê de hem îdeolojî hem alîkarî û hem xîtab. Û gotara Erdogan diyar ku heya çi astê ku bi piştgiriya Hemasê û vê şerê heftê Oktoberê ku dike. Ji bo wêna cihê gelekî murahanateke mezin li ser dikir. Wan texmîn dikir ku ev êrîşa hanê wê dinya misilmana û dinya ereba tev de li Îsraîlê bibî yek. Wê çaxê Tirkî weke teyrê bereta bû. Bidîta ku mewazîn yanî balans were guhertin û Amerîka û dewletê dê ku piştgiriya Îsraîl nekin, dibû ku wêna yekser xwe berra şerê vî şerê hanê bidaya. Xwe bika mêrxasê Rojhilata Navîn. Bika lehengê vê vê vî şerê heftê Oktoberê. Belê. Belê Rêzdar Beşîr wek ku em dibînin dema Netanyahu dibêje Rojhilata Navîn têye guhertin, mebesta wî bêtir weke doza Filistînî jî ku bi dawî dibe. Eger Îsraîl vî şêwazê çareseriya doza Filistînî ya dîtiye, gelo Tirkiye bi çi şêwazî li doza Kurdî dinere? Yanî Tirkiye heta roja îro mixabin neketî wê ferqê de ku bibêje sebeba reîsî di aloziyên ku Tirkî tê de jiyan dikin, ne tenê Tirkî jî li ser asta her çar dewletên herêmê li Rojhilata Navîn sedemê wan ê bingehîn ku aloziyên ji aliyê emnî û îstixbaratî û aborî sebebê wê yê sereke pirsa Kurdî. Çawa ku îro li Îsraîlê û li Felestînê yê sebebê. Mamoste Beşîr got Tirkiye jî mijûl nabe ku wek Îsraîl li Rojavayê Kurdistanê. Yanî dibe di nav vê xirpişa hanê de dibe ku di nav vê gelemşeya hanê de fewdake çêbibe. Ku Tirkî jî destwerdanekê heman modêla ku Îsraîl êdî ku ji dinyayê tevdî re dibêje ez êdî sebra min nemaye ez nema karim bi terorîstan re jiyan bikim hem di hundirê min de tiştê ku anî serê min û di wê ahenga muzîkî de jî kir bû wek madeyekê pêş dinyayê tevdî kir ku bibêje ji xwe re li hovîtî û wehşitiya Hemasê binere. Dinyê tevdî jî di wê di wê çalakiya hanê de piştgiriya Yahûdiya girt. Lê ferqa cudahî di nabêna Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan û ku Filistînê ku Kurd nakevin van pirsên ku ku Tirkî ji xwe re bike madak yan jî bide ew kirin ji xwe re bike hicet û buhane ku pê şerê Kurda bike. Lê dîsa jî ew deriyê îhtîmalata vekirîne ku dinya îro bi gelek tiştan mijûl bûye û bi taybet Hilbijartinê Amerîka dibe ku yanî Tirkî murahanak wiha dibike yanî enjektoreke. Belê. Belê tu weke rewşa Tirkiye û Îsraîlê jî ne wek hev e. Di aliyê piştgiriyê de, di aliyê rewşa wê siyasî de. Helbete ew ji xwe meselê cudahî hinekî di nabêna cuha û û Tirka de civê hêlê de helbete û ji xwe meselê Kurda jî Ji aliyê dan û sendinê tekoşîna wan, dîroka tekoşîna wan ne mîna dîroka tekoşîna bi taybet ji pêvajoya Hemasê û vir de. Belê. Belê Rêzdar Beşîr di nava van gelemşeya de em dibînin weke Îsraîl, Îran û Tirkiye. Gelo Kurd weke rêveberiya xweser cihê wê li ku ye? Yanî ew çi tevgerê dike, çi teyîsandina vî şerî li ser me heye? Bi giştî ne tenê li ser rêveberiya xweser jî, ji bo Kurda bi giştî doza Kurdî ev ezmûna ku bi taybet hem Hemas û Hizbullah ketê de hem jî Îsraîl weke lêvegerekê ji bo Kurdan bi baweriya min de wek ezmûneyeke ye. Wek encamên ezmûneyê tekoşîna ewqasa sal e. Ji bo me gerek e em weke zanyarekî Misrî Seyîd Qumnî dibêje gerek e em zanibin bê bê wehş çawa difikire. Heger em nizanin bê wehş çawa difikire bêguman em ê pir derîbe û bacê wêna bidin. Heger dinya ereba û bi taybet dinya Hizbullahî ji xwe Îranê di vê emeliyê de Îran Rawestiyayê yanî ne nima zane nigê ketî solik teng de bersivê bide zehmet e bersivê nedî jî zehmet e. Lê ji bo Hizbullah û Hemasê hêja bû ku bifikiriyanaya bê wehş çawa difikire. Heger hinekî li ser vê meselê rawestiyanaya û dijminê xwe baş nas bikiranaya belkî rêbazên xwe bihat rêbaz biguhertane. Neketina vê rewşa Ji bo me bi taybet gerek e em bizanibin wehşên deverê kîn in îro çawa difikirin. Heger em bi şêweyekî zanistî, dîrokî li rewşa giştî li ser asta Rojhilata Navîn û dinyayê em hinekî aliyê wê siyasî û têkiliyê wê na em lêkolînê bikin di baweriya min de Ev şeraya ji bo me dibe ezmûneyek, em dikarin deriyên di vekin, em karin kilîtin di peyda bikin û. Û bi taybet ew hêmanana ji bo Kurdan di destê Kurda de hene. Ew faktorana hene bi taybet li Rojavayê Kurdistanê xwedî rêveberiya xweser, xwedî hêmanê, xwedî projeyê Dikarê xîtaba xwe bi giştî xîtaba wê li ser asta Sûrî dikarê serkêşiyekê ji bo Sûriye pêşerojê bike. Belê. Belê Rêzdar Beşîr weke em dizanin doza Kurdî dozeke sereke di Rojhilata Navîn de ye. Di ser çar dewletan belav bûye. Gelek alî behs dikin dibêjin ne tenê Îsraîl û Tirkiye û Îran dibêje Kurdek jî Kurd bi xwe giraniyeke wan mezin di guhertina Rojhilata Navîn de heye. Gelo bandora Kurda çi ye di vê guhertinê de? Yanî ew em karin bêjin rola Kurda yan wezna Kurdan bi taybet di pêvajoya Buhara Ereban de ya ku ji xwe ew tundrawtirîn rêxistina navnetewî ya DAIŞ'ê ku li Rojhilata Navîn pijiqî ku wêna karîbû sînorên Sykes-Picot hilaniyana ya. Xwedî projeyeke meşrûekî olî bû. Di vê navê de Kurdan roleke ji dêvla dinyaya pêşketî tev de jelîst. Kurdan dikarîbû li hemberî vê hêza tarî ya ku heger bi ser ketaya, dibû ku bibaya êş û azareke mezin li ser ewlekariya dinyê tev dî. Ji bo vêna rola Kurda ji deh 12 sala ê berê de heta roja îro derkete ser asta navnetewî û rewşa Kurda bi giştî bûye nemrayeke ku êdî xelk balê dikişînin ser pirsa Kurdî ku Kurd dikarin roleke li Rojhilata Navîn ber bi azadiyê, ber bi demokrasiyê ve biçin. Ji bo vêna ev xala hanê gerek e em gelekî li ser wê bixebitin û em karibin vî werîsî stûr bikin. Belê. Belê Rêzdar Beşîr ji xwe metirsiya Tirkiyê jî ew e. Got bêje piştî şerê DAIŞ'ê û guhertinê di Rojhilata Navîn de doza Kurdî weke domîno çawa perçak rêzgar dibe êdî ji dûr rêzgar dibin ev metirsiya Tirkiyê ye. Îro Tirkiye em dibînin têkiliyê xwe beşekî ji Kurdistanê re pir xurt dike. Ev beşaya jî li gor li ser Ronahî TV jî derketin destên tarî ku çiqasî şerekî taybet li hember beşekî din Kurdistanê dimeşîne. Hûn vê rewşê çawa. Yanî di giştî de ji bo pirsa kurdî ya ku vê meselê tev dide yan jî vê meselê diçewisîne û dixwaze aliyê kurdî ji bo dinyayê tev dî bide xuyanîkirin ku bêje kurd ne guncav in yan jî kurd ji bo me em xwedanê kurdan in tenê pariyeke ji kurda perçake ye a ku me weke em lê dinerin ku terora deverê temsîl dike. Hemû rêbazên hovane, hemû rêbazên qetilame ji salê 1923 ya heta roja îro serkêşiya dagîrkerên Kurdistanê di baweriya min de di kesayeta Cemhûriyeta Tirkî de rûniştî. Ji bo vê di vê pêvajoya hanê de bi serkêşiya Erdogan tiştik nema ku yanî heme aliyên ku bixwaze vê tevgerê ji holê rake yan jî weke serê rima Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan temsîlê dike serê vê rimê bişkîne, armanc û hedefê wê tev dê di vir de hatine rûniştandin. Bi taybet ji bo meseleyên ew çavên wê. Ji xwe bo welateke ku bixwaze deverekê dagîr bike yan jî êrîşa bike, pêşî çavê xwe û dest û kopalê xwe diçînin. Ji bo me jî gereke em bi taybet Rêveberiya Xweser yan jî li Başûrê Kurdistanê Ew zemînên ku dibin çavkanî ji bo xelkê me diweritin têkevin vê xindeqa xiyanetê de heta ji me bê ku em wan zemînana hilînin. Çi ji aliyê gel ew sedemana em wana kêm bikin. Xwest em karibin wan sedemana kêm bikin ew qasî em ê karibin ji bo tirka wê nikaribin wan kesayetên derûn nefsên zeîf yan jî nefsên birçî yan zî Sebebê wê nî bingehîn jî xwe got xiyanet li deverekê çêdibe, xwe dispêr aliyê cehaletê, birçîbûn û nezaniyê. Welatekî ku şer û pevçûn û bêedaletî û nexweşî û jarî lê hebe, dibe zemîna heme aliyên neyênî. Ji bo vêna gerek e em saykolociya wan kesên ku ew ji xwe bernamecek derket, ew kesana ji hêla aliyê saykolocî de were xwendin, Ew jiyana wan kesana bêxwedî derbas bûne, sêwîn in, tade li wan hatiye kirin, redfêlek li ba wana çêbûye, ne ku yanî ew em wana biparêzin, bes ji bo xwendineke wiha. Em aliyê civakî sosyolojî sedemê aliyê zanistî ka ew sebebana çi ne. Ji bo vêna hemû rêbaz dewleta Tirkî bi kar aniye di baweriya min de. Lê çiqasî ew xwe dawî di encamê dawî de ne mumkun e ku karibe piştî ku Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan pêş pêşketinên ku Rojhilata Navî çêdibin dibe ku ew hinekî tengav bike meselê. Lê nikare heta dawî vê pirsê vemrîne yan jî vê ronahiyê bitemrîne. Ji bo dewletê Tirkî yan ji bo dewletên ku Kurda Kurda dagîr kirinin gereke hinekî li van rewşên heyî vegerin. Wa ev îro qada şer ku gurmegurmê cuhayan wan reben û belengazan tevda jî dibin qurbana vî şerê bêwate, şerekî korane yê bi rastî. Ji bo wana jî gerek bibe ezmûneyeke ku bibêjin heman pirsgirêk e. Madem kî ku pirsgirêk pirsgirêka Felestîniya yê, rêbaz rast e ne rast e, di encamê de wêrankirineke hatiye çêkirin. Ji bo wana gerek e lêkolînekê bikin yan jî li xwe vegerin ku bêjin ji bo me jî gerek bibe ezmûneyeke. Pirseke heye navê pirsa kurdî yê, gerek e em bi aqlane em bifikirin. Em ne miletê xwe û ne kurdan bikin qurbana tiştekî ku ne heq e, tiştekî ku dîrokî ji aliyê dîrokê de, ji aliyê siyasetê de, ji aliyê mafê xwe naspêre tiştekî aqilane. Ji bo vêna bi taybet dewleta Tirkî hîn ew dem heye jê re ku li xwe vegere pakêta kurdî careke dê baweriya me dê heger li xwe vegere Vê pirsê bi taybet li Îmralî, ji Îmralî dest pê dike. Heger ku vê hîsarê û vê tecrîdê ser Rêberê Gelê Kurd hilîne, wê deriyê aşîtiyê veke. Ku deriyê aşîtiyê were vekirin, ew bêhnvedanek çêbibe û him jî ew tiştê ku ji xwe re îdîa dike û derewa dike û ji bo Rojava û ji bo Başûrê Kurdistan û ev mesrûfê ku tevda datîne û ev ez ezma ku ketiyê di aloziyê û krîza ku ketiyê di hundirê xwe de, Bêguman di pêvajoyeke yanî ne bi sala yê di baweriya min de wê karibe Tirkiye roleke mezin li ser asta Rojhilata Navîn bilîze û wê karibe ev qad û saheyên ku îro qayîşkişandinê ji li hemberî Îranê û Îsraîlê dikişîne li ber destê wê ne miftê wê lê qey diyar e akp yan jî ew fikrê şofînî û kevneperest tim û tim desthilatda dariyê xwe dixin pêşiya berjewendiyên civakê xwe û miletên pêkhatiye li deverê wan. Belê. Belê mamoste Beşîr te me behsa weke dibêje kesê goge sîxurtî jî kirine. Lê tiştê diyar dibe weke beşeke ji Kurdistanê, başûrê Kurdistanê li gor weke mukirhatina van kesa destê başûr bi xwe tê de ye ku van sîxura xwedî dike. Gelo di encamê de başûr wê çi sûdê jê bigre di vî alî de? Yanî her kes vê meseleyê got ji kê vê pirsê ji kê bike her kes wê bersivekê bide te. Ne mumkun e ku yek yanî xwedê giravî bi navê tevgereke siyasî yan jî dîrokek xwe yî tekoşînê ji bo rizgarkirina beşekî kurdî xwedî ezmûneyî bêguman. Ne mumkun e ku ji bo têkiliya bi dijminekê re yan sî ser asta tektîkî be yan îstratîcî be ku birayê xwe bike bazar wê encamên baş bi dest xîne. Evaya muadelake qanûnek e. Evaya wê bi şêweyekî şêweyan lê vegere. Bi şêweyekî şêweyan wê lê vegere û her kes jî vê dizane heger Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan bi kesayeta Partiya Karkerê Kurdistan ji qada navnetewî yan jî a kurdî were marjînalkirin yan jî lawaz bibe yan jî ji holê re be, bêguman dor li ser ger û partiyên dî. Yan jî cihê mexabiniyê yê em tim tim di vêna dibêjin cihê mexabiniyê yê ku terefekî kurdî, terefekî kurd di Çi nakokiyê wan î siyasî îdeolojî hebe, bikeve asta ku tu cilik ji bin lingê wê bikişînî yan jî tu xefk û dahfikan li pêşayê vedê û bibe xidmet ji neyarên sereke re weke dewleteke Tirkî. Ji bo me divê bi van rewşên dawî de bi gumana me belkî zehmettirîn atmosfer û seqaya siyasî ji bo Kurda vegirtî ye. Tevî ku li hemberî wêna pêşketinên mezin jî ji bo berî ana me anî ziman ji bo Kurdan di asoyê siberojê de jî guncaw in, mumkin in. Lê li hemberî vêna jî ev rewşên neyênî û jihevketina xîtaba siyasî kurdî dibe aloziyên mezin ji bo pêşketina Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê. Belê, belê mamoste Beşê te anî ziman gelek wê sedem hebin. Gelo çi sedem hene Ta hiştiye ku îro bi taybet weke Erbîl helwesta wê pir lawaz e. Yanî em dibînin ketî siyaseta Tirkiyê çawa dixwaze têye meşandin. Gelo sedem çi ne nerîna we? Ev sedema hanê ne derencamê rojekê û di rojan in. Ev sedema hanê. Kurdistanê di pêvajoya îro ji 1992 Başûrê Kurdistanê bi şêweyekî ji şêweyan statuyeke wê yî azad çêbû. Heger ji wê destpêkê de weke xwedî projeyeke netewî baya bi kêmanî yanî ev çend sal çêbû? 30 û tiştik çêbû. Belê 30 sal derbas kir. 30 sal derbas kir. Heger em bên muqareneyê bi rewşa cihûyan re bikin ji 1948 an dewleta Yahûdiya hat elankirin di 67 de dewleta Yahûdiya karîbû li sê dewletên herî mezin li Ereba li Misir û li Urdun û li Sûrî û li Iraqê xist. Berî Temenê temenê ku îro Başûrê Kurdistan 30 sal ê ji ê cuha bêtetir kirî. Heger li Başûr siyaseteke netewî bi kêmanî aqilane hebaya, dikarîbû li Başûrê Kurdistanê pir tiştên hêmanên mezin ava bikirana. Em nabêjin bo serxwebûnê ya jî înfîsalê. Rewşa wan guncaw bû ji ber rewşa Iraqê û şerên ku li ser Sedam Hisên evana tev dibûn asoyên ku karîbû Tiştin mezin hem ji bo xwe bikirana hem jî ji bo beşê dîtirê Kurdistanê bikirana. Lê dewleta Tirkî zû bi vê hisiya hêdî hêdî mû bi mû rê li pêşiya wan girt û ew jî ji aliyê îdeolojî de ji aliyê bingeha xwe yî siyasî û dîrokî de guncaw bûn ku têkiliyê xwe wan î dîrokî bi Tirkan re hebûn bi taybet li hemberî Partiya Karkerê Kurdistan ji aliyê îdeolojî de ku ew nakokiyên wan hebû tim û tim wê muqarene yanî nediket wê ferqê ku bibêje dijminê min ê mezin Tirk e ew êna didît ku dijminê wê ku wê tengav bike yan jî werîsa tê qirka wê tim û tim nerîna wê ber bi Partiya Karkerê Kurdistan bû ku hebûna Partiya Karkerê Kurdistan didît tunebûna xwe tê didît. Ji bo vêna yanî ew hêdî hêdî ew ku mûyên ku hatin komkirin ji bal Tirka ewan têkiliyên qalin kirin û karîbû dewleta Tirkî Hemû aliyê saziyê wan ê ku hebûn jî têxibin otorîta xwe û roja ku bixwaze wek ew dixwaze imleatê xwe li ser PDK'ê û Mala Barzanî deyne li gor ecinde û berjewendiyê dewleta Tirkî ji bo vêna ewana ne xwedî qerar in û nikarin biryaran ku bisînin. Ew berxwedan û ew viyana îrada pêşmergayî ku di rewşê serhildanê de hebû jî bi şêweyekî şêweyan civaka xwe ji wî ruhî jî vala kirinin. Ew dizanin pê ku nikarin li hemberî dewleta Tirkî jî yek saetekê tenê jî biryareke netewî bisîn. Belê mamoste Beşîr ji bo rewşa hundirîn ya Rêveberiya Xweser ku îro em dibînin weke nakokiyê kurdî kurdî jî hene. Di demekê de gelekî behsa dan û stendên kurdî dikirin ji bo yekkirina mala kurdî. Piştî van derxistinên weke destên tarî û mikur hatina van sîxuran û destê ENKS'ê tê de û destê demokratî gelo wê çawa yekbûna kurda çêbe nêzîkatî? Yanî pirsa yekbûna kurdî mixabin ew ê ku bi navê partiya jî di wan mihwera de ne. Yanî partiyên ku îro li Rojavayê Kurdistanê beşeke mezin yanî ê ku navê tekoşîn û dîroka Nemir Barzanî bi kar tînin weke mask ser çavê xwe, em bêjin nebêjin ev halê hazir di rewşên heyî siyasî de heye. Evê xumameke mezin bi giştî li ser rewşa siyasî, rewşa civakî, li Rojavayê Kurdistanê vegirtî. Evaya di baweriya min de yanî di vê pêvajoya 14 salan de şêweyê xîtaba Rêveberiya Xweser û partiyên ku bi Rêveberiya Xweser ve ku encamên baş bi dest nexistinin hêjayî ku em li rêbaz û li şêwazên pêkane bêtir bigerin ku em karibin yan em wan vê xeta ku eşkere ku îro li hemberî Berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê dixebite bi aliyê ragihandinê bê, bi aliyê civîna bê, bi aliyê munazara bê ku em karibin wê xetê eşkere bikin ji civakê re yan jî em wan ew kesên nezan û feqîr û belengaz ku bi dilnazî û bi atî danin du çend kesayetên ku nigê wan ketinin qeydê tirka heger em bi şêweyekî ji şêweyan em karibin wana iqna bikin di baweriya min de Em ê karibin rêbazin ciwantir, kar û xebatin nûtir ku em karibin yekîtiya xwe, yekrêziya xwe li dar bixînin. Ji bo vêna ew xîtaba berê di baweriya min de lê dinerim ku ew xîtabaya tu encaman nagire. Xwe dûbarekirinek heye. Ew dûbarekirina wê xîtaba hanê ew kesên ku bi şêweyekî ji şêweyan korane Dani dû wan kesayetan û di bin bandora wan bandora wê xîtabê de nin. Ji dêla ku em wan bêtir ber bi wacîbatê wana bi pabendî wacîbatê wan bikin em bêtir wan. Pabendî wê xeta xeta de dikin. Ji bo vêna jî a herî guncaw ku hîwarê yanî. Çendî ku ewana xwe bidin alî jî ji bo reveberiya xwe ser wan de ji wan neqerin. Tim û tim biyaqê wan bigire, wan bikişîne ber bi hîwarê vê. Helbete rewşê ku îro em tê de jiyan dikin, Kurd muhtacî vê xîtabê ne, Kurd muhtacî yekrêziyê ne. Ne tenê bi partiya re, bi hemû mukewînatê yanî pêkhatiyên civakê de çi aliyê sivîlî be, çi aliyê saziyên me bin ku em karibin miletê xwe, civaka xwe têxin wê ferqê ku rewşa îro çi ji wan tê xwestin, wacibatê wan çi in û hem jî aliyekî dîtir aliyê xedemata, aliyên pêdiviyên civakê ku tiştên heyî bi edalet werin tewzî'kirin, balkêşiyeke ber bi civakê ve were, çavkaniya rêveberiya xwe ser a sereke hêza wêna ji civakê yê, gereke em civakê wêna ji xwe re esas bigirin. Belê, belê ji xwe mamoste Beşîr kes tune ye ku weke yekrêziya weke tevgerên siyasî naxwaze lê ji ber van rewşên ku me behs jî kir zehmetî mezin çêdibin. Hin alî diyar dikin dibêje zexteke navneteweyî heye weke Amerîka, Ferensa bi rijde ne ku yekitiya Kurda çêbibe. Eger bi vî şêwazî be gelo wê teysandina wê neyniya wê li ser Rojava çi be? Yanî dibe ku wek îlacekê be, dermanekî acil be. Lê ji bo ku bibe em nekevin ezmûna Başûrê Kurdistanê hêjayî ku bingeha wê na civakê be. Siyaseta ku bingeha wê li ser berjewendiyê civakê be ku civaka xwe em nexin wê ferqê de û em civaka xwe zana nekin û nebe xwediyê biryaran heman tecrûbe û ezmûneya îro ku li Başûrê Kurdistanê Rûdayê yê em ê têkevin eynî tecrûbê. Belê. Belê Rêzdar Beşîr em gelekî kêfxweş bûn ku hûn mêvanê me bûn. Gotineke dawî weke ji bo van ciwanê me yê ku têne xapandin dibin sîxur an jî lawazî bi wan re derdikeve xwe radestî dijmin dikin. Hûn çi dibêjin? Xwe bêguman ma yanî her kes vê meselê dibe ku xort ciwanek bişeete yan jî tiştin nebaş li ser xort û qîzên me Tên tomarkirin, hêjayê ku ewana heger yek ket vê xindeqa hanê de jî mecal heye, rêbaz hene ku karibe xwe jê xelas bike, cihê têkildar hene ku karibe van agehiya bide wana. Ji bo vêna tiştek ji xiyanetê pîstir tune ye ku însanek, mirovek xiyaneta miletê xwe û civaka xwe bike. Rewşên heyî ku îro rûdayîne çi nakokiyên di navbêna siyaseta Siyasetê ehzaba dî, partiya di hebin yan jî rewşên aborî nabin bihaneyê ku yek bişemitê û xiyanetê bi civaka xwe û miletê xwe û layê çermê xwe bike. Belê mamoste Beşîr gelekî spas ku îro hûn mêvanê me bûn. Spas xweş. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Em spasiya rêzdar Beşîr Mele Rewşenbîr her wiha jî mamosteyê Zanîngeha Rojavayê Kurdistan dikin. Ta azadiyê ta serkeftinê hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.